Jiyana te buhar bû, buharekî pir delal. Her siba nav da dixan, bilbila bi dengê zelal, bilbila bi dengê zelal. Tirçiyem li te bû bê bayzakî zarîkal. Bilbilê we naxwînin, ew jî ma ber kar û lal. Ez tirçiyem li te bû bê bayzakî zarîkal. Bilbilê we naxwînin, ew jî ma ber kar û lal. Ew jî ma ber kar û lal. Xwazî min zanîba halê te çi ye delal. Ez tirsim li xirbetê, tu kul û xem heval, tu kul û xem heval. Baş, dengê dinê bê. Sax bî, spas. Her sax bî. Rastî straneka xweş bû, destê te sax bin. Sax. Ev stran bi xwe ev jî ji peyv û awazê te bû. Erê va neşmêş me tomar kir 2021. Wekû em karin bêjin dahatiye, wekû em karin bêjin hinek dezgeha belava kiriye. Saet xweş, her sax bî. Sax bî, spas. Em wekû zanibin te berhemê te yî 2021 mana te got berhemê me 2021 ew ku em bêjin me kamil kiriye. Mana? Xwedê û em bêjin ev cî ser karîtama Şingan rê re ya. Belê. Taswîra wê maya. Belê. Ez yanî wekû klîp hûn ê çê bikin ya hinek wekû ez bêjim wekû ez guhdara rohn bikim. Ew him me dê guhdar jî zanibin. Ew stran ez bawerim wekû hinek stran in ya bes klîbek di doye hûn ê çê bikin. Ev ev ku karê wê 2021 kirî. Bi rastî hevalê hêja me hetanekî em saxin, em ser ka ebserê me hatî li 2014 em her xelas nakin. Bi rastî gelek me hene ser Şingalê û cemaetê me jî her daxwaziyê wan û dibêjin ka çima te evînî na tomar nakî û hema her hizne û her hizne. Vêca ew te dît Şehîda Cîlan. Şehîda Cîlan hêjabû mirov bike me ebadeke mirov pê biperisê. Saet xweş, rast e. Ew şerefeka mezin bû ji keç û jinê Êzdîtxanê re. Akirtê te kilêbê wê jî dît. Gelî keçê Êzdîtxan ji bîr nekin Cîlan. Ruhkê şêrîn ji dest da ji bona dînê wî me. Wekû ew ev klîp kiribû. Erê klîbê wê teswîr bi spasiya birayê Qasim dikim, xelkê Dohla wî teswîr kir ji me re, wekî gotî ew jî teberre bû, spasiya wî jî dikim. Û bi rastî ez gelek spasiya Yasir Dinayî jî dikim, Xudanê Stûdyoya Borik. Ew jî bi me re harîkar e. Silav û rêz bo her kesekî ku karibê harîkarê ji hinek hunermendî wekû em karin bêjin keleşxatî, em bêjin karin bêjin her hunermendekî, yanî kesek karibê harîkarekî ku karibê teswîrekî, karê çi bi aleyeka bîmeta tembûrê, orkê, em karin bêjin saeta wî xweş, destê wî sax bin, kesê ku karibê harîkariya hunermendekî wî. Lê ez bêjim, ez bînim li welatê me de gelekî harîkariya hunermenda kêm e, yanî wekû ez bêjim aliyê maddiyen ve û aliyên him, yanî karim bêjim gelek tişt e, yanî harîkarî jê re kêm e. Destê wan sax be ew kesên ku destê harîkariyê dana. We û we ew klîp tiştekî rêk û pêk we çêkir, saeta we jî xweş û dengê we her sax bê û bi rastî wek hûn bêjin dengekî pir hêja ye, dengekî em karin bêjin dengekî çiyayî, em karin bêjin dengekî ji çiyayê Şingalê dengekî xweş li ser we ye, saeta we xweş bê û her sax bin. Sanî hevalê hêja. Ji milê huneriyê ve ez bêjim heta harîkariya kêm e. Belê. Her tişt û her weke bêjim heta daxwaziya mirov daxwaziyek nîne ke bi cîh nayê. Rast. Dema te got ne ji min re ji kurê min re. Rast. Bes dema tu bêjî ez nebînim min ev tişt navê, em li vî karê xwe de baş bizane em necahetê nayîn. Bi rastî Yasir Dinayî ez dîsa gelek spasiya wî û birayê Qasim dikim li her du klêbê min jî Qasim tibereh bû û li hemî berhemê min bawer bike Yasir Dinayî bi min re harî kar e û ez gelek spasiya wan dikim. Spas spas em dubare em bên spas bo wan kesê ku harîkariya we kirî. Em bên pirseka dî ji te bikin birayê Keleş. Tu wek hunermendekî em karin bêjin ev demeke te dest bi karê hunerî kiriye. Lê te hiş ji dengê kî kî hunermendî dikî yanî te dî tu bi kî bi kî hunermendî re stranê bêjî tu ew li ba hev bên li dawetekê hûn bêjin eger tu bixwazî ji gotarê re bêjî. Wî Xwedê ez gelek weka pa Mû Ferhad jî û Mû Dûmo jî, hunermend Dûmo, ew jî birayê Ferhad e. Wî jî dewrê xwe hebû. Xalid Dinayî, silavê min ji wî jî re hene. Û Simayî Reşo, silavê min ji wî jî re hene û ji hemû dengbêj û hemû hunermend e. Bes ema weka em bêjin bibe rûniştinek, civînek û em pêk re xweşiyekê biborînin an dawetekê, derekê be bi rastî dengê Xalit e û Simayî Reşo wan jî dewrê xwe hene, silavê min ji wan re hene û taybetî Ferhad Qefal. Hunermend Ferhad hunerê xwe dikirê. Belê. Wek hûn karin bêjin Ferhad yanî em Ferhad yanî li wê demê de dem yanî her dem bi strana xwe berhemê xwe wek hûn bêjin çê dikê. Em karin bêjin gelek keç û xortên me Ev girêdayîna ev Ferhad be. Ferhad wekû em karin bêjin wekû xemgîniyekî dike dilê ê ku hes hes ji dengê ê Ferhad bike wê xemgînekê dike deng ê dilê wî de bi rastî. Silav û rêz ji bo her hunermendekî ku te navê wî anî. Silav û rêzê me ji hemû hunermenda re hene. Hemû ka wekû em bêjin dewrê xwe heye. Silav û rêz bo her kesekî jî. Em em bêne a stranekê eger straneke ber dest heye birê Keleş. Temam.